Henîfe Mihemed Rêvebiriya Meclisa Edaleta Jin ya Kantona Qamişlo. Em jî we spas dikin ku we ev derfet da me. Em ji xwe bi vê munasebê em sersala 2019 li gelê Rohilata Navîn bi tevayî û bi taybet şervanê ku îro di çemberê şer de parastina rûmetê dikin em cejna we em salvegera vê salê li we pîroz dikin û li rêberê xwedî fikra felsefa netewa demokrat. Belê niha ji xwe mijara me jî ji ber yekîtiya Kurd e. Çima em nabine yek? Di vê sala herî dijwar de, di vê sala herî ku civak hacetê yekîtiyek ya ku civak tim jî kedera wî na, kula wî na jî ku yekîtîka Kurda çêbê ji ber rastî cihê mixabiniyê ye ku îro em di vê dijwariyê de, di vê êrîşê ku herî dijwar li ser herêmê Kurda bi tevayî yanî em karin bigirin dest ne bes belkî niha wekî Rojava di bin êrîşe û gefê dewleta Tirkî de ya bes her çar parçê Kurdistanê di bin gefê dijmin de ne îro li ber çava bû li Başûrê Kurdistanê ku dewleta Tirkî wekî wekî mafekî Kurda bû ku yanî wekî dibêjê Xwe hilbijêrin ew çi dixwazin dewleta Tirkî ya ku herî herî ku bêhtir himber sekinî dewleta Tirkî bû faşiya Tirkî bû bi taybet di şexsê Erdogan de îro em wekî Kurdê Rojava eceben gelo çima em nebine yek? Çima siyasetmedarê me bêhtir tiştî piçûk vedigirin? Çima kul û kederê sedê sala nahêlin ev civak pê şa bibê, ev gelê me pê şa bibê? Îro gelo çima em dimeyzênin dewletê ku dagirkerên li ser Kurdistanê wekî Îran, wekî Sûrî, wekî Iraqê yanî wekî nîzama Iraqê wekî dibêjê dibê û wekî dewleta Tirkî di xîlalê saeta de li hev dirûnin û biryara ji bo gelê Kurd didin. Gelo em wekî Kurd çima nê em nikarin bibine yek? Çima nê em tiştê piçûk ji xwe re dikine kilim? Çima em Wekî vê qa civaka vê qa dinyayê em nabine xwedî statu. Çima em nabine xweyî maf? Em îro li hêviya çi ne? Îro firsekekî rastî jî dikarî bêjî zêr e hatî. Ev êrîşî dewleta Tirkî belkî niha wekî Kurd nehatibûne zêde naskirin belkî em wekî herêmek hatibû naskirin an wekî Kurd hene bes ne bi rengê mafê xwe Kurd hatibûne naskirin ema di şoreşa Rojava de di şoreşa Bakurê di vê şerê ku li ser Sûrî de hatî bi bi qehremaniyeka keç û xortê me hember DAIŞ'ê hember tirola alem dinyayê hişt ku îda civaka demokrat kesê xêrxwaz an dinya îda pê bihesihê ku mafekî ba Kurd heye, ev Kurd xwediyê maf in, ev Kurd Kurd hene, Kurd yanî wekî dibêjê di mecazira re derbas dibin, gelo çima çi çi dibê kelem ji me re nahêlê em bibine yek. Rastî yanî niha îro îde civak nifretê dike ji va partiya. Yanî hem çi partiyê biçûk bin çi yê mezin bin. Ji ber kul yanî bi hezaran me şehîd dane. Ew partiyê ku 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 tişta dikine kelem an hê li ber çoka dewleta Tirkî rûniştîne bila herin herin li mezelê şehîda binêrin, herin bin kêla şehîda meyzênin ew şehîd çi dixwazî. Ewî şehîdî çi dixwest heta çû xwe feda kir. Gelo ne ji bo Kurd û Kurdistanê bû? Gelo keç û xortê me kêmayî kirin di şoreşê Bakurê Kurdistanê de ya di şoreşa şoreşê Başûrê Kurdistanê de ya ji bona Rohilatê Kurdistanê wekî Rojava na. Bes em wekî partiyê Kurdî an wekî Kurdistanî wek partiyê Kurdistanî jî çi yanî ew çi nahêlê em bibine yek? Ew çi têhlê ku em nahê em na bibine yek? Çima yanî îro tu devê kalekî divekê yan tu devê zarokekî biçûk divekê dibêjê yekîtiya Kurd. Em çima nê yanî em hê mixabin. Rastî jî mixabin. Gelek cara îda îda îxbar li me bûne reş em naxwazin îda li îxbara binêrin ji ber ev danûstandin li îda ser tiştê herî biçûçik. Yanî rastî îro em 2019 va me bi dawî kir em dikevina 2020 de. 100 sal e ku Kurdistan bindest e. Çavê me lê em 100 salî dê bihêlne bindest. Ev partiyê rastî jî yanî ez dibêjim partiyê ku li ber. Yekîtiyê nayê. Hê wekî dibêjê hesata û tiştê piçûk dixwazin, bes mixabin hê tiştê herî meztir li bin destan e. Hê wekî mafê me neketiya yanî destûrê de. Em yanî nehatiye nîqaşkirin. Ev civak wê çi bêjê? Em 100 salî dî ne'letê li dîroka xwe bînin ku me nikarîbû em mafekî ji bo vê Kurda pê misoger bikin. Yanî niha em di roja îro de projeya netewa demokrat cihê her kesî ye. Belkî hinek dibêjin dibê wela ya partîkê ya yan ya îdarekê ya na ya gelekê ya ya civakekê ya. Ya ku her kes cihê xwe tê de her kes bêje ez xwediyê wê me cihê wî tê de heye. Projeya netewa demokrat projekî pîroz e. Ne bes ji Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyeyê ji tevayê Kurdistanê re. Îro em wê li ber çavaya Iraq. Iraq muhasasata ketinê de îro em mêzînin miletê Iraqê yê ku kitle herî mezin jî di berleman de dîtin ku wekî dibêje muhasasat têra wan nakin îro himber kitlê xwe rabûne. Çima em ê vêna dubare kin careke dî? Çima em ê vêna nav civaka xwe de dubare kin? Em wekî gelê Kurd yani eksî wêna me wekî Kurdê Rojava me hevdû nekuştiya. Me wekî şexs hevdû nekuştiya. Em ji her kesî bêhtir karin fikrê xwe bikine yek, nêzîkatiyê xwe bikine yek. Nêrînê siyasî an fikrê min ez hişkî dikim ev na zengîniya civakê, zengîniya welata ye. Ez belkî hişte dikim yekî dî hij yekî dî dike ev na yani wekî dibêjê mafê wî şexsî ya. Ev na bil'eks wê me zengîn kê. Bes ema ji bona qediyê, ji bona mafê xwe, ji bo mafê gelê Kurd ger em xeteke sor deynin. Em xetekê sor deynin. Em îro dibînin ev tundireyê murtezeqayê rastî jî wesexa dinyayê ne ku dewleta Tirkî Efrîn dagirker kir. Efrîn em karin vegerênin bi hesata. Em karin serê kaniyê vegerinin muhasasata. Em karin girê spî vegerinin muhasasata. Mixabin. Rastî jî cihê mixabiniyê ye ku me wekî Kurd nikarîbû. Em nikarin. Yani ne çima em nikarin? Çi tê lê kelem? Yani em ji ber vê yekê ez bêjim wekî bangekî jî di rêya radyoya we re, di rêya vî dengê pîroz re, dengê jinê em dibêjin bila partiyê me li xwe veger. Ev firsa yani firsê zehebî, dikarî bêjê firsê zêrîn her roj nayê. Di dîrokê de belkî carekî tê. Belkî di dîrokê de carekî tê. Xwedî vê felsefa netewa demokrat îro êsîrê wê vê fikirê ye. Rastî jî yanî niha îro proja rêbertî ku pêşkêş kiriye proşekî li ser erdê têra her kesî dike îro êsîrê xwedî êsîrê fikira xwe ye ne êsîrê tiştkî diye. Ji ber vê yekê em dibêjin em carekê dî bêjin em ricayê dikin ji partiyê xwe yê herêmî û yê Kurdistanî ku em yekîtîke xwe çêkin û em vê firsa zêr ji destê xwe re derxin û em bê silaf û rêz carekê dî.